hatiye me, girtiye heps û zîndana em silav dikin û her wiha berxwedana Efrînê ji dil û can em silav dikin û êrîşên ku têne ser wan nake em bi kurtî şermezar dikin.